Rêz Abdullah Gedû, Serkirdeyê Partiya Yekêtiya Kurdistana Sûriyê, bi awayekî rasterast dê li gel bibîtin ji Fransa. Ez dê ji wê zanyariyê dest pê kem. Nizanim birêz Abdullah yên bi xêr hatin, gelek spas bû te. Nizanim hewa zanyarî hene li ser agirbestek bihête ragihandin yan ne, ez ê ji wê dest pê kem. Belê. Silav, silav bo te û hemû şopînerê Rûdawê. Bi rastî ji xwe em dişopînin hewldanê ku li Herêma Kurdistanê dibin û li ser destê Serok Barzanî û şanda Qesedê û Emrîkana bi hev re. Bi rastî em gelekî yanî Geşbîn in ku wê bigihên rêkeftinekê li Şamê yanî di serî de yanî ev şer ev kuştin bisekine û di pişt re jî vegerin li ser ew em bêjin ew tifaqa Adarê ku çêbûbû ji ber ku bi rastî îro miletê Sûrî û ji nav wîna jî miletê Kurd gelê Kurd li Sûrî ji şer û pevçûnê li ser dirêjaya 14 sala gelekî Em bêjin yanî hatiye êşandin û gelekî westiyaye îro çavê wî li aştiyê ye. Hewa zanyarî hene li ser ragihandina girbestekê di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê ve? Tiştek wisa heye? Li gor li gor ku em dibihîzin dişopînin ku wê here serî ew agirbest lê gelo kengî ye yanî bi hûrgilî em nizanin yanî. Baş e. Birêz Ebdullah Macron beriya kurte demekî peyam ragihand Serok Barzanî ji xwe ve ji mêja li ser xete ye bo ev mijarê. Nizanim hûn pêşbîniya dikin ku şer li heta vêrê her çend e vegiheştine yanî Şedadî jî derbas kirin û digehine wa digehine Hesekê. Yanî hûn dibînin ku dil vêre rawestiyet yan hêşta maye? Bi rastî eger helwesta dewletên dînî Ewropî û Amerîkana wek a Fransa ba ji xwe belkî ev şer negeba vê astê. Helwesta Serok Macron bi rastî cihê şehnaziyê ye û yanî gelekî xuyayê ku rij di li ser xwîn şer bisekine. Ez dibêjim belkî helwesta Fransî û helwesta Yekîtiya Ewropî wê kargeriya wê hebe li ser evê babetê û û Emrîkî jî ez bijim ji niha û pê ve yanî piştî ku yanî serokê Hesedê gihîştî wê bi serokê Sûrê rûnên ez dibêjim tiştekî din nema ji bilî ku îmze bikin li ser rawestandina şer û li ser ku vegerin ew tiştê ku di nav wa çêbû dehê adarê de. Baş e. Rêkeftin hate kirin, Emrîka jî hate ser xet. Her dihî bi xwe dihî li vêrê Mezlûm Ebdî û Tom Barakî li vêrê kom bûn, li Hewlêrê kom bûn. Yanî kesê pêşbînî nedikir spêdê dê ji xew re bin û rewş ya wisa ye. Kongresmanên Emrîkî ev hewa bi xwe jî got welatên Ewropî bi taybet ev Fransa jî li ser xet e. Lê di waqi'ê de em nabînin ku hikûmeta Sûriyê guh dide wan. Çima ev rewşa niha çêdibît? Dilgiranî digehinê lê di waqi'ê de her şer berdewam dikin. Hikûmeta Sûrî gava ku ew zext û fişara mezin lê bûba tu pê zanî yanî îro Hesedê ji xwe li ser destê Emrîkana hatî damezrandin û hatî sîlehkirin û îro hikûmeta Sûrî nû jî yanî îtîmada wê gelekî mezin li ser Emrîkana yê. Emrîkan tenê îro ew ê ku kargeriya way mezin hene karin rawestînin. Lê ez dibêjim ew xalên pan Ku bûn nakok di navbera her dua de belkî ana deynin alîkî wê xalên ge em bêjin pêkan wê ana wê bi cî bi cî bibin belkî ew xalê dinî pan bên tecîlkirin dûra lê binerin ez wiha lê dinerim yanî. Yanî hûn çi dibêjin? Hûn dibêjin dem di demên demê bihê de dê pêşbîniya tiştekê erênî bikeyn, hinde xal dê hêne cêbecêkirin, dê çi hête cêbecêkirin? Cêbecêkirin yanî ew nav lê tê kirin îndîmac yanî ew bibe ez ji te re bêjim ji xwe şer bê sekinandin yana wekî di tiştê di ev nenavendiya siyasî ez ji te re bêjim wekî gelek tiştê din î girêdayî bi destûrê û ew ê ve belkî hinekî yanî ge Emrîkî wextê li ser xetê bin Belkî hinek wext jêr divî be lê ez nabînim ku hikûmeta Sûrî ku îro. Îtîmada wê mezin bêtir li ser hêzên ji derve yê ne li ser hêzên hundirî yê. Bêtir kar kirî û jêr giring hêzên ji derve û bi taybetî Amerîkan û Ewropiya yanî wek ku dibêje qanî bike û ji bo ku ew eqûbatê li ser rabûne nikaribe diliya wa bike. Ez dibêjim wê nikaribe yanî yanî meselen ew binpêkirinê berê ew em bêjin nenaskirina mafê gelê Kurd wê nema karibin berdewam bikin û ji bilî wê jî îro hêzê hêzê opozisyona Sûrî gi ewan û em bêjin Encûmena Niştimanî Kurdî û Tevgera Siyasî Kurdî bi gelemperî bi hev re kar kirin li ser dirêjaya 14 sala wê nikaribin yanî xwe di ser mafê gelê Kurd re biqevêzin û yanî wek berê here serî na ez dibêjim mafê gelê Kurd yanî bêtirîn mafê wa wê cî bi cî bibin di qonaxa nêzîk. Yanî ji siba ve, siba roja duşembiye hîn pêşbîniya çi dikin? Ji siba wê ve çi çêbibîtin? Sibe ji xwe wê şer raweste, ji sibe wê vê mesela Hesedê û hikûmetê wê çawa tev li hev bibin, şirîkatiya we heya çi dereceyê, rêjeya we wê bê danîn, ew bi gumana me bêtir hûrgiliyê wê di destê Amerîkana de ne û îro ê got sûret de yî ji xwe serokê Hesedê yê û serok Barzanî yê. Û di piştî wê re ez dibêjim wê daîreyê hikûmetê li herêmê Rojhilatî Ferat wê vegerin em bêjin çi di warê emlaka û eqar û nifûsê û tiştê di di û em bêjin ji xwe dibistan û ew û heta camîa û ew jî giş rawestiyan ez bêjim belkî ji sibe de em yanî pêşbîniyê dikim û geşbînim ku belkî dest pê bê kirin ji bo ku vegere bi rastî jiyan li Rojhilatî Ferat dikaribê ji hatibû rawestandin yanî li ser dirêjaya salekê Dikare bêje hatibû rawestandin xelkê radihişt karê xwe karekî gelkî biçûk bû ji Qamişlê lê dixistin giherin Şamê. Kobanê tê qutkirin ji Rojavayê Kurdistanê ji xwe Efrîn ev e çend sala hatiye qutkirin. Gel Kobaniyê jî yanî pêşbînî hene metirsî heye ku bihête dûrpêçkirin. Yanî Qamişlo, Heseke ev dimînin. Tu dikarî ji min re bêjî li Rojhilatê Firatê Çi dimîne di nav destê Hêzên Sûriya Demokratîk yan Meclisê yan jî Rêveberiya Xweser de? Dê kîjan bajar mîne li bin destê wê? Hêzên Sûriya Demokrat ew babetek leşkerî ez nizanim yanî. Baş, bo Meclisê Rêveberiya Xweser. Kesên leşkerî de ne. Di warê di warê rêve di warê siyasî de di warê siyasî de ez dibêjim di warê siyasî de gava ku hêzên siyasî kurdî û helbet şirîkanê wa yên ne kurd jî çi suryan çi ereb di deverê de karibin wê karibin yanî bi vê hikûmetê rûnên û wê doz bikin ku çawa rêveberiya bajarê xwe bikin bi rengekî yanî em bêjin belkî îro sindoqê bijartinê hilbijartinê neyê danîn lê bi rengekî nêzîkî demokrasiyê ku em bêjin nûnertiya hemû pêkhatiya tê de hebe wê ez bawer im wê here serî ew yanî. Gelek spas. Ema rêveberiya xweser wek wê rengê kevn belkî nema here serî. Bi rengekî kevn be ji ber ku dipêzan rêveberiya xweser tenê PYD bû yanî. Baş e. PYD bû rengê wê siyasî bû. Yanî xelkê di û Encûmena Niştimanî Kurdî Ma ene kesê jî tevlî nabe? Yanî 12 13 sala dubare bikiş. Ene kesê jî ma tevlî nabe? Ne ez te re dibêjim. Ji 2011 de danûstandin di navbera ENKSê û PYDê de hebû nebûbû yanî. Îro îro rojek nuh ez dibêjim hemû hêz, hemû hêzên siyasî wê tev li evê meselê bibe, çi kurd, çi ereb, çi suryan, çi turkmenê gildeverê hebe, wê herkê li gor rêjeya xwe tev li evê rêveberiyê bibe û ji xwe kurd, ji xwe kurd yanî em bêjin kongra Ku konferansa ku çêbûyî di Nîsanê de ji xwe ew jî li cî yê di aliyê siyasî de ez dibêjim ew rêkeftin hîn li cî yê yanî Baş e. Tevlîbûna nûnerê ENKSê jî di nav civîna Serok Barzanî û Tom Barak û Mezlûm Ebdî de. Ew jî amaje yek nîye ku ENKSê jî beşdar dibe di rêvebirina Rojavaya Kurdistanê yan jî rêveberiya xweser de ya ku nû ket û behs dikey. Bi rastî zanyarî di wê meselê de li cem min tune bes mero jê fêm dike ke yanî belkî Serok Barzanî xwestî nav nîşanekê bide ke ino hêzê Kurdî sereke di vir de yanî Encûmena Niştimanî Kurdî yek jê yî û divê hesabê wê bê kirin û derbasî şêwra û yanî guftûgoyê bibe. Gelek spas bo te birêz Abdullah Geddu, Serkirdeyê Partiya Yekêtiya Kurdistana Sûriyê. Tu ji Fransa mêhvan bûy. Dest xweş.